هەفدەمی هەولێنجڤاکە ناودەوڵەتی بە فشاران سەر رێژێما سووریە و سزا و ڕێکارên ئەوروپای سەرباری ئەمریکا و سزایên سیزار لەسەر رێژێما سووریە و هەمی هەپەیمان و پشتەوانن وێ و di sala 2019 de derket dagorê li ber çareseriya siyasî li Sûriyê vebe azarên Sûriyan di navdayên gelê Kurd bi dawî werin. Qesedê piştevaniya rejîma Sûriyê de berdewam e. Samanên Rojavayê Kurdistanê Rojhilatî Feratê bi taybet petrol û gazê dişîne ji rejîma Sûriyê re û zagona sîzara Amerîkî bin pê dike. Di raportekê de roja 29 Tîrmeha 2021 tora Sûriyê a mafê mirovan bilgekir û ragihan ku Rûsya û Îranê sizayên sîzer gelek caran bin pêkir. Ev yek nedûre ji wan ji ber ku her du welat piştevanên rejîmê ne berjewendiyên wan jî bi hev re hene. Lêya balkêş ew e ku Qesedê wekû hevpeyman bi Amerîka re zagona sîzar bin pê dike. Qesedê û rêveberiya pêdê di proseyên veguhezna petrol û gazê de ji beriya derketina zagona sîzar her wiha piştî derketin û cîbcîkirinê de hetanha jî berdewam in. Tora Sûriye mafê mirovan serbar kir û got med sala 2019 de raportek derxist tê de bilge kir ku Qesedê petrol û gazê ji deverin jêr kontrola xwe dişîne ji rejima Sûriyê re li beramber pereyan beşek ji wan pereyan jî ji PKK re têşandin. Ew yek tê wê watê ku Qesedê piştevanî û alîkariya terorê dike ku li ser asa navdewletî bi taybet ji aliyê Amerîka û Ewropayê ve PKK lîsteya terorê de ye. Lê Qesedê di alîkariya rejîmê û bazirganiyê pê re hetanha berdewam e bê ku were sizadan û dadgehkirin. Li gor tora Sûriya mafê mirovan ji dema kontrolkirina PYD di ser zeviyên Rêmelan û Swêdiyê li parêzgeha Hesekê di sala 2012 de PYD petrol û gazê dişîne ji rejîmê re hîn jî karkerên wan zeviyan pere û mûçeyên xwe ji rejîma Sûriyê jî werdigirin. Her wiha piştî kontrolkirina dêra zorê di sala 2017 de veguhezina petrolê ji aliyê PYD ve berdewam kir serbarî ku Qesedê di sala 2019 de birêya çemê Feratê bi awayekî pêşketîtir petrolê vedguhêze ji rejîmê re. Tora Sûriyê di raporta xwe de got ku hevpeymaniya navdewletî gelek hewl da proseyên qaçaxiyê û veguhezina petrolê ji rejîmê re ji aliyê Qesedê ve rawestîne. Lê hetanha nikarî wê yekê rawestîne. Êdî ev çend salin biriya barhilgiran petrol û gaz ji rejîma Sûriyê re têşandin. Ev bazirganî gelek pareyan Sûdê dide Qesedê. Ku diriya bejî ve bi tenê Qesedê petrolê diriya kompanya qatir jî re barhilgirên wê difiroşe û dişîne ji deverên rejîma Sûriyê re û li deverên rejîma Sûriyê jî petrol û gaz tê firoştin. Rejîma Sûriyê gelek Sûdê ji petrol û gazê dibîne. Bu yekê Qesedê zagona sîzar bin pê dike. Rejîma Sûrî jî temenê wê dirêj dibe. Êş û azarên Sûriyan berdewam in bê ku çareseriyek were dîtin ji krîza Sûriyê re.